همو کوم کش کرین و همو گندادا کشتین و همو کج برین 12 کەس ji malbata Mam Umer bûyne qurbaniyên dest Daişê û ew bixwe jî li sala 2014 ji aliyê Daişê ve hatbûye yexsîrkirin. Dibêje keysa êzdiyan ji bal hikûmeta Iraqê ve hatiye piştguhavêtin û taniha li ser tawanên Daeş dan bi cînosayda êzdiyan nekiriye ku bi mafê xwe dizanin. Piştî 11 ka intixab çêbûn û meclisekî nû çêbû û heçê bi demîr û wijdan kete vî meclisî de qediya melberçavê xwe dayînê bext bi wijdan bi demîr heqê me vî şabê êzdî winda neke û genosayd çê bike û heqê me diyar bike binê çima ev mesele bi serê me de hat û ev îbada ka komkujî bi serê me vî milletî de hatin û heqê me diyar bibe heçê bi wijdan û demîr em banî wî dikin û bi kutlê reîsî berlemanê Iraq. Yek ji nûnerên êzdiya li Parlemanê Iraqê didezanîn ku hikûmeta Bexdayê ya gunehbar e li derheqê keysa êzdiyan da û dengê wane naket. Hikûmeta Bexda gunehbar e li vî babetî li vî kêzî guhê xwedgirê û dengê me nake 11 sal temam bûn. Bi tirş 14 dewleta û munezematê dewlî el qelem da û berlemanatê wan dengdan û ئابسەری ئێمە ئێزیدیا و شنگالی هاتی جینۆسایدە ئەف هەموو ئەرکانی جینۆسایدە و مافە بەلێ حکوومەتە عراقی گونەبارە ئەبەرکێ خۆرا. Bi sedema tawanên ku Daeş li sala 2014 li dijî êzdiyan encam dayên. 12 welatan dan bi cînosayda êzdiyan kiriye. Edla Bekir Rûda û Şingal.